Bînerên hêja niha ez hatime xestek ji xesteyên bajarê Reqa ku kesên ku di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de birîndar bûn niha li vir in. Ez li cem malbatekê me. Navê te çi ye? Ayşe Reşîd. Ayşe tu kî li Şêx Meqsûd hebûn? Malbata te kanî? Malbata min hemû winda bûn ez nizanim kanî ne. Hûn çend xwişk in çend bira ne? Ew birayê min yek tene ye ew jî di Quwetê eskerî de ye. Asayîş bû. A. Ev pênc roj in wek êrişek ne êrişî em bêjin çi til êriş bû em nizanin. Di hundirê taxê de hat êrişkirin. Li medeniya dixistin. Qezayê Fadîne Gêçakê bi dababa hatin medeniya. Êkê milet jerjî kirina û milet dixistin, milet xetif dikirin. Em bêjin esîret me vê hesab hene. Çi zem bi zaroke heye. Ev pênc roj in zarokê bi temen du roj, sê roj şîr nedîtiye. Dayik li pîşê me li erde ewgê birîndar bûn. Zarok li pîşê me dimirîn. Derdorê me muwal de fecirandin. Qezîfa wanê nav me medeniya de fecirandin. Çi zem bi milet heye? Çi zem bi medeniya heye? Ayşe ez vê pirs dikim. Te got ez ji malbata xwe qut bûme. Di hundirê Şêx Meqsûd de jî qut bû yan? Dendiri Şêx Mesûd da, dendiri taxê. Ma hûn ne di malekê de bûn? Na. Dara pir bê. Care li dereke dixistin ji dest dû me ti dernedidî. Yan qezif pir li ser me çêbî. Tu li vir geriya dêkê bavê te ne li vir in? A. Ne li vir in? Na. Belê. Cardî hûn bi xêr gihan vê derê.